Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 81. Nivîskar Îmam El Buxarî, tercûme, werger, Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Hedîsa 1105. An Enes radiyallahu anhu qale, Merre yehudiyun alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme feqal, Ji Enes, Xwedê jê razî be hatiye neqilkirin dibêje, Yekê Cûhî, Yehûdî, li ber Pêxemberê Xwedê re bûrî û Pêxember nik sehabiyên xwe bî, ber wo re bûrî, feqale Essamu aleykum. Wî yê Cûhî got, Essamu aleykum. Malê me es, şûna bêje Esselamu aleykum, got Essamu aleykum, sam mena mirin e. Yanî mirin ji hewe re. Kulê hewe bikeve. Yanî pêduayî, yanî bi şiklê silamê lê hal ev e, bedduayî sehabî û pêxemberê Xwedê dikira. Feqale Essamu aleykum feredde eshabuhu esselame. Vêca sehabiyên pêxemberê Xwedê gotin qey silamik normal e, selamik wey silamê ye. Silama wî vedan. Wer got Aleykumusselam, welê silama wî vedan. Feqale pêxemberê Xwedê got Qale Essamu aleykum. Ma hewe fêhm nekir. Ewî got Essamu aleykum. Yanî mirin ji hewe re. Feuxizel yehûdiyyu fe'terefe. Vêca çon yehûdî girtin, ew ê cihû girtin, got te çi, te we got te an te çi got? Î'tiraf kir, got wela min got Essalamu aleykum. Qale, Reddu aleyhi ma qal. Pêxemberê Xwedê got, ne got wî ceza bikine û ko dênine û ko serê wî bişkine, na. Got, hûn jî wey wî silamî bijî Essalamu aleyke. Mirin ji te re be. Welê cewaba wî bidine. Malê me cihû jî li Medîne hebîn, dijminê misilmana bî yanî hej misilmana nakirin wî zemanê mixabin. Halbûkî hala ev bi pêxemberê Xwedê Gelek munasebetên spehî ji bo re tesîs kiribîn û yasakê çêkiribîn ku em ê çawa hemwelatîya hevû dibikî, em ê çawa bajarê xwe mudafaa bikî hin hinberî dijî dijminên xaricî filan. Lê belê mixabin hemiya sozên xwe qulibîbîn. Belê hedîsa 1106 1106ê Vêca bêşa çi ye? Babu keyfe reddu ala ehli zimme. Kam û çawa cewaba silama xeyrê muslima yê ne misilmanê û hemwelatî, hemwelatê ma, hemwelatiyê ma yê ne misilman mû çawa cewaba silama we bide. An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma ennehu qale, qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem Ji Abdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Innel yehude îza selleme aleykum ehaduhum fe innema yequlu essamu aleyk. Wextê yekê cihû silam daye hewe bi piranî yanî bi piranî hûlî silamê hûlî silamê did bije essamu aleykum. Me heşko me gava digotî bije mana essamê çi ye? Mirin. Yanî mirin ji hewe re. Yanî bi piranî ji xwe re adetekî wiha heye gotina wextê hewe silam da misilmanan bijin essamu aleykum feqûlû we aleyk. Hûn jî bêjin We aleyk, ji te re be ew. Yanî ew tu çi dibêjî yanî silam bi silam, ne silam be bê duayî be ew bê duayî ji te re be welî bikine. Yanî silama we welî vedine. Hedîsa 1170 An Ibn Abbas An Ibn Abbas radiyallahu anhu qal, Reddû es-selame ala men kane yehûdiyen ew nasraniyen ew mecûsiyen zalike bi ennellahe yeqûl. Îbn Abbas hatiye neqilkirin dibêje, Silamê bidine, silamê vedine, ew ê ku silamdayî hewe çi cihû be, yehûdî be, çi nasranî yanî fileh be û çi jî mecûsî be. Wextê silam daye hewe, silama we vedine, zalike bi ennellahe yeqûl, Çimku Rebbil Alemîn Qur'ana pîroz de hûlî gotiye. Negotiye, mesela em hec kun hûn mana ayetê bixwînî, negotiye misilman silamê bidin hewe, silama we hûlî spehî vedine. Na. Kî silamê bide hewe? Ha. Gotiye, Zalike bi ennellahe yeqûl çimku Rebbil Alemîn ayeta Qur'anê de, Qur'ana pîroz de hûlî gotiye. Ve îzâ huyyîtum bi tehiyyetin wextê ku silam hina silam daye hewe, feheyyû bi ehsene mînha ew ruddûha. Ji wê spehîtir wê silamê vedin yan jî bi kêmahî yanî mînîmûm asgarî wê silamê vegerînin. Yanî yan ji wê spehîtir yan jî wek wek wê wê silamê vedine. Wê silamê yanî silama xelkê vedine. Ji wê spehîtir vedin yan jî wek wê. Negotiye filan ke misilman na misilman, bi umûmî gotiye, mutlaq gotiye. Demekî em ji we fêhm dikî lazim e kî silamê bide ser me di me jî silama we vede. Îbn Abbas dibêje yanî sehabiyê pêxemberê Xwedê, mufesirê Quranê û alimê behrul umme, hibrul umme, behra ilim. Hûlî dibêje demekî hûlî ye. Hedî babu keyfe yuktebu île ehlil kitab. Kam û çawa ji ehlê kitaba re mektûba rêke. Mektûba xwe de çawa silam diwa, yanî mektûba ji we re rêke. Ev bêj hel derheqê wê de hedîsa 1109ê. An Abdillah ibn Abbas enne Eba Sufyan ibn Harbin ersele ileyhi Hiraqlu meliku Rûmî thumma daa bi kitabî Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem ellezî me'ehu me'a Dihyetel Kelbîyî îlâ azîmir Rûm. Ji Abdullahê kurê Abbas hatiye neqilkirin dibêje Ebû Sufyanî Ebû Sufyan hûlî gotiye enne Eba Sufyan îbne Harb Ebû Sufyan meşhûr bavê Muawiye Ebû Sufyan meşhûr ewî ersele îleyhî Hîreqlu melîkir Rûm Hîreql qiralê Rûmê qiralê Bîzansê Qazi rê kir bî Ebû Sufyan. Ebû Sufyan hingê li Şamê bî, vêca Hireql jî malime hingê Şam, Sûrî, hemî bin hukmê Rûmê de bî, bin hukmê Bîzansê de bî, vêca qiralê we hat bî Şamê. Vêca malime pêxemberê Xwedê ji beriya hingê mektûb Dihyetul Kelbî sehabiya xwe Dihyetul Kelbî bi wî re rê kir bî Hireql re, rê kir bî qiralê Rûmê re. Vêca wextê ew mektûb dayî xwendin, got kî ereb li va daye? Gotin wela Ebû Sufyan yanî ehlê Mekkehê yanî mezinê ji mezinê Mekkehê ke Şamê ye ji bo ticaretê hatiye vê dê. Vêca qazid rê kir pî Ebû Sufyan got bila bê huzûra me. Ersele îleyhî Hîreqlu melîku Rûm, Hîreql melikê Rûmê qazid rê kir pî Ebû Sufyan, Thumme dea bi kitabî Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem ellezî me'a Dihyetel Kelbîyî. Vêca got ku wê mektûba Pêxemberê Muhammed, Pêxemberê Xwedê Muhammed rêkirî ji min re ku wê mektûbê bînine û bi kê re rêkirî me'a Dihyetil Kelbî, bi Dihyetul Kelbî re rêkirî îla azîmi Rûm, îla azîmî Busra, ji mezinê Busrayê, Busra yanî hingê paytextê yê yê Sûrî bî, bajarê mezin ê Sûrî bî, vêca Pêxemberê Xwedê mektûbê bi Dihyetul Kelbî re rêkiribî ji qiralê Romê re Busrayê. Fedefe'ehu îleyye Hîreqlu. Vêca Ebû Sufyan dibêje, Hîreql ew mektûb da dest me, feqere'ehu, Ebû Sufyan dibêje min xwend, feîzâ fîhî, min nerî li tê de hûrî dibêje Muhammed aleyhî selam. Hingê Ebû Sufyan ne misilman e. Bismillahirrahmanirrahim min Muhammedin Abdillahi ve Rasulihi Ev Bismillahirrahmanirrahim Bismillahê dest pê dike mektûba wî ji terafê Muhammed va û Resûlê Xwedê Qasidê Xwedê Muhammed va hatiye rêkirin bal kê va îla Hîreqle azîmir Rûm ji bal bal Hireql va ku mezinê Rûmê ye mezinê Bîzansê ye Selamun ala men ittebe'el huda Selam ser wî wa kesên ku bîyîn tabi'ê hîdayetê, bîyîn tabi'ê rêya rast, bîyîn tabi'ê îmanê. Selam ser wa be. Emma ba'du, fe înnî ed'ûke bi dîayetil îslam, Piştî selamê ez te dawet dikime bal bal îslamê ba, ez daweta te dikime bi daweta îslamê, were misilman bibe. Eslîm teslem, misilman bibe bi mîne selamet, li dinyayê di axretê de Bila serê te rehet be, bimîne selamet wextê tu misilman bibî. Yu'tîkellâhu ecreke merreteynî. Bila Xwedê du qeta, du cara mukafatê bide te. Carekê tu fileh î, tu malê me baweriyê bi Xwedê tînî, ew hît misilmanî, îslametî nehtî, ew sebebê ew yanî qezenc e ji te re. Carek de tê misilman bibî, ev jî ji te re mukafat e. Yan jî Tê ji bo xwe misilman bibî, bo tu bi xwe misilman bibî ev mukafatek e, xelkê te bikirin ehlê te, qewmê te ji xwe te ji xwe re bikin mînak û pê te bêne misilman bin ew jî mukafatek e ji te re. Tu du cara tê mukafatê bistînî eger tu misilman bibî. Fe în tewelleyte heger tu berê xwe ji vê vegerînî, berê xwe ji vê daweta min vegerînî biya min nekî, fe înne aleyke îthmul Erîsiyîn e, hey enî gunhe Erîsî ya Erîsî kî ne? Enî qewmê Rûmê. Qewmê Rûm, qewmê Rûmê, qewmê qiral gunhê wa hemû stoyê te de. Çimku tu misilman nebî ew jî misilman nebin, tu bî sebebê kufra wa, ser mayîna ser mayîna wa ya ser kufrê. Ve hûnî jî digota ya mektûba xwe de ve ya ehlel kitab tealew îla kelîmetin sewain beynena ve beynekum ey ehlê kitabê, ey ehlê Tewratê, ehlê Încîlê werin bol kelîmekê va, bol peyîvkê va, ştexalîkê va ku neqeba me û hada muşterek e. Yanî em jî bi weriyê bi wê tînî, hûn jî bi weriyê bi wê tînî, werin em wê kelîmê de bikê hebûde, em ti şirîka ji Xwedê re çênekî, em hin ji xwe nekê Reb digel Xwedê, digel Rebbil Alemîn, em ji xwe re Rebba çênekî, ti yasa û qanûna bila ti kes ji me re çênekî, bila yasa û qanûnê Rebbil Alemîn bê tetbîqkirin, îla qewlihî îşhedû bi enna muslîmûn, vêca eke, heke, hûn berê xwe ji vê bigerînî, hûn vê qebîl nekî, îşhedû bi enna muslîmûn, hûn şahid bin ku em misilman î, hûn çi bî bila ew bî, me û hewe ti peyva nîne. Alî Îmran, Sûreyê Alî Îmran ayeta 64ê. Yanî em ji ko çawa mektûba rê keş xeyrê muslim re. Malê me ew qiral xeyrê muslim bî, misilman ne misilman bî, bi ca peyamberê Xwedê mektûb rê kirî bi cê re hûlî got bî. Ne got bî Esselamu aleyke, aleykum. Na, got bî silam ser wa kesa be, ew kesê ku bîn tabi'ê hîdayetê, bîn tabi'ê îmanê, bîn tabi'ê rêya rast. Hingê silam ser wa be. Babu cewabil kitab. Ev beşa hel derheqê wê de kom û çawa cewaba mektûbê bide. Cewaba mektûbê lazim e yan ne lazim e? Yekê mektûbê rê kir ji ma re, mesaj ji ma re rê kir, mû cewaba wê bidin nede. Belê. Ko yanî cewabdana mektûbê çiqa muhîm e. Hedîsa 1117ê, 1117ê. An Îbni Ebbasin radiyallahu anhuma qale, ji Îbnu Ebbas hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Înnî la era li cewabil kitabi heqqen ke reddis selam. Îbnu Ebbas, malê me, me got alimek mezin e, sehabiya pêxemberê Xwedê ye û îştewaliyê wî huccet e, dibêje ez cewabdana mektûbê welî muhîm dibînim weke cewabdana silamê. Ko çawa cewabdana silamê ferz e, cewabdana mektûbê jî Mû yekê mektûbê ji me re binivîse, mû cewaba wê bide, ew ji welî ferz e, ew ji welî lazim e. Yanî cewaba mektûbê gelek muhîm e. Babu el-kitabetu ila nisa we cewabuhunne. Babu el-kitabeti ila nisa we cewabihin we cewabuhunne. Ev bêje hel derheqê ka mû mektûba reke jina re û cewaba mektûba jina bide. Yanî mêr mektûb gerekê ji ne ku haşa bo tiştek xirab, yanî ji bo mehtacîkê, ji bo yanî tiştê muhîm mektûb gerekê ji jinê jinkê re û an jî cewaba mektûba wê bide ka çawa ne. Hedîsa 1118ê 1118ê An Aîşete bintî Telhete Ji Ayîşa keça Telhe hate neqil. Ne diya me Ayîşe, ev Ayîşe navê wê Ayîşe lê ne ew Ayîşe ye. Ne jina pêxemberê Xwedê. Ayîşa keça Telhe hate neqilkirin. Qalet, Qultu li Aîşete we ena fî hicriha. Got min ji diya me Ayîşe re got, Ez mala wê de bîm. Ez weke xizmetçîkê, weke sekreterkê, xizmetçîkê li mala Ayîşe de bîm piştî wefata pêxemberê Xwedê. Vêca min ji Ayîşe re got, We kane nasu ye'tûneha min kulli Misrin. Ê ji her bajara însan tehta ziyareta Ayîşê. Melime diya misilmana bî û alim, însanê alim bî û hedîsên dînê îslamê spehî zanî, hedîsên pêxemberê Xwedê spehî zanî, Qur'ana pîroz spehî zanî, vêca tehtan ziyareta wê, ye'tûneha min kullî Misrin, ji her bajarê tehtan ziyareta Ayîşê, fekâne şuyûxu yentabûnî lî mekanî mînha. Vêca yên îxtiyar qîmet didan me çimku ez zanî ez nêzîkê Ayîşê me, ez yanî xizmeta Ayîşê de me, diya me Ayîşe de ye. Ve kane şebabu yeteexewnî feyehdûne îleyye ve yektubûne îleyye minel emsar. Vêca lawo meseleyê însanê ciwan jî ez ji xwe re weke xwişkikê, weke xwehêkê ez didîtam û hediye rê tînin ji min re û mektûb rê tînin ji min re ji bajarên cuda. Feeqûlu li Aîşete, Vêca min ji Aîşe re digota, Ya xaletu, hada kitabu filanin we hediyetu. Ev min digota ya melime ew weke sekreterkê bîm, weke yanî ber destê Aîşe bîm. Min gota ya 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 Ummel Mu'minîn ya Aîşe, ev mektûba filan kesê ye, ev hediya filan kesê hediyerekî ye. Feteqûlu lî Aîşetu, Aîşe ji min re, diya me Aîşe wî ji min re gota, Ey buneyyetu, keçika me, feecîbîhî we efîbîhî, cewabê mektûbê bide. Tiştê bixe ey hekê hediye ji te re hot bin, tiştê bixe dewsa hediye wo do. Ti jî hediye ji ho re veke. Fe in lem yekun indeke thewabun fe şey u'tîteke feqalet fetu'tiyenî. Heke ti tişt nebe ti bidî wo, ez ê bidim te ti bide wo. Yanî fe in lem yekun indeke thewabun, thewab mana mukafat, mana yanî bedel. Yanî ko çi hediye ji te re kiribe, ti jî tiştê wekî welê munasib ji ho re reke. Hegel cem de tinebe, u'tîtekê, ez ê bidime te, feqalet, vêca ew Ayîşe dibîje, ew Ayîşa keça Telhe, fetu'tiyenî. He, vêca heqeten dida me, min jî ew nehiştan pê hediye, min hediye rêdkirin ji we re. Babu keyfe yuktebu sadrul kitabî. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku ka ku serê mektûbê çawa mû dest pê bike. Mû çawa dest serê mektûba xwe bike. Hedîsa 1119ê. 1119ê An Abdillah ibn Dinar enne Abdallah ibn Umara ketebe ila Abdilmelik ibn Merwana yubayi'uhu feketebe ileyhi. Abdullahê kurê Dînar hatiye neqilkirin, bîje Abdullahê kurê Umer mektûb rêkir ji Abdulmelikê kurê Merwan re. Abdulmelikê kurê Merwan yanî em yanî xelîfeyekî Emewiya ye. Mektûb rêkir ji wî re yutabi'uhu yubayi'uhu diqana bey'eta wî bikî. Bîje ez tabi'ê te me, em ê îtaya te bikî, tu reîsê me yî, reîsê dewleta me yî. Ji ber wî qasê mektûb rêkir Abdullahê kurê Umer mektûb rêkir Abdulmelikê kurê Merwan re. Feketebe îleyhî. Veca hûlî li mektûba xwe de binivîsî, Bismillahirrahmanirrahîm li Abdulmelik ibnî li Abdulmelikê Emîril-Mu'minîn ev Bismillahirrahmanirrahîm Bismillahê dest pê kir got ev ji bo ev mektûba he ji bo Abdulmelikê kurê Merwan Emîril-Mu'minîn e ji terafê kê ve min Abdullah ibnî Umer ji terafê Abdullahê kurê Umer ve Selamun aleyke Silam ser te be fe înnî ehmedu îleykellahe ez Hemdê Xwedê ku ez dikim yanî teblîxî te dikim. Ez hemdê Xwedê ku ez teblîxî te dikim ku hemd ji Xwedê re. Ez elhemdulillahê dibêjim û ev vê ji te re jî dibêjim. Yanî hemdê Xwedê be ev vê teblîxa te dikim ku ez hemdê Xwedê dikim. Ellezî la îlahe îlla hu ew Xwedayê ku ti îlah ji bilî wî tune. Ve uqirru leke bis-sem'i we-ta'ati, Ez îqrara guhdariya û îtaeta te dikim. Ez vê îqrarê dikim ku ez îqrar dikim, qebîl dikim ku ez guhê xwe bidim te û ez guhê xwe bidim te, îtaaya te bikim. Yanî tu emîrê me yî, tu reîsê me yî. Lê belê ela sunnetîllah we sunnetî rasûlîhî, ser rîska Rêya Xwedê ser rîska rêya Pêxemberê Xwedê bi wî şertê fîma statatu heta taqeta min bê. Heta ji min bê bi şertê ku tu ser rêya Xwedê bî, rîska Pêxember bî û guhê xwe bidî Quranê, guhê xwe bidî suneta Pêxember aleyhî selam ez jî heta ji min bê ez îtaeya te bikime, guhê xwe bidim ştexaliya te û ştexaliya te neşkênim û biya îtaeya te bikime. Lê belê qeder taqeta xwe. Vêca ez ev mektûb hûlî jê re nivîsibî, dime em hûlî fêm dikî ko mektûb yanî sehabiya çawa mektûb rêd kiran ji hevû di re yan ji însanên di re. Babu emma ba'du. Ev bêje hel derheqê wê de mektûb dibêje emma ba'd. Emma ba'd çi ye? Yanî piştî bismillayê, hemdeleyê, salweleyê. Piştî besmele, hemdele, salwele. Yanî mû mektûb bêje Bismillahirrahmanirrahîm, elhamdulillah rabbil alemin, weselatu weselamu ala rasulillah falan welî bêje mû bêje piştî bêje emma ba'du. Yan jî wextê mewdu'ek, meseleyê xilas mû dest meseleyê de bikî bêje emma ba'du. Yanî piştî ev mesele xilas vêca tiştek dî jî heye. Yanî emma ba'd mana piştî vê, piştî vê, piştî mû tiştek got mû bêje vêca piştî vê ev jî heye. Yanî emma ba'du kom û çawa îstimal bike. Hedîsa 1120ê. An Zeyd ibn Eslem qale erseleni ebî îla ibn Umara Zeydê kurê Eslem hatiye neqilkirin dibêje, Bavê me ez rêkirim bal Îbn Umer va. Ez rêkim cem Îbn Umer weke qazidekê, Feraeytuhu yektubu Bismillahirrahmanirrahim emma ba'd min êrî hûrî dinivîsî tiştekê, Bismillahirrahmanirrahim emma ba'd yanî piştî besmelê, emma ba'd yanî piştî besmelê, ewil bismila piştî hingê ez hû dibêjim, yanî piştî besmelê got emma ba'd. Belê. Hedîsa 1121ê, 1121ê, An Hîşam ibn Urwete qale. Hîşamê kurê Urwe hatiye neqilkirin dibêje, Re'eytu resaîle min resaîlin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Min hin mektûb ji mektûbên Pêxemberê Xwedê dîtin. Ew mektûbê Pêxemberê Xwedê rêkirî ji hino re min hin ji wan mektûbo dîtin. Kullema inqadat qissetun qale emma ba'du. Çi ku meseley xilas bibiya her gota emma ba'du. Yanî welê diqano mesele jê bên veqetandin. Meseleyê tê de digota piştî ço meseleyê de serê wê digota emma ba'd piştî vê ev jî heye. Belê. Babu Sadr Resaîlî Bismillahirrahmanirrahîm Ev beşa hel derheqê wê de ku lazim e serê mektûba de Bismillahirrahmanirrahîm bê nivîsandin. Bismillahirrahmanirrahîm. Hedîsa 1122 wê. An Xarîcete bni Zeyd an kuberaî alî Zeyd bni Thabit enne Zeyd bne Thabit ketebe bi hadhihi risale Ji Xarîceyê kurê Zeyd hate neqilkirin ewî jî ji mezinê xanedana hanûmana Zeydê kurê Sabit neqil kiriye yanî ji mezinê wa. Yanî Xarîcê kurê Zeyd ji mezinê wê xanedanê, mezinê wê malbatê neqil kiriye ku Zeydê kurê Sabit hûrî mektûbê xwe hûrî dinivîsiyêna. Enne Zeyd ibne Thabitin ketebe bi hadhihi risale ev mektûb nivîsiye. Bismillahirrahmanirrahim Li Abdillahi Muawiyete Emiril-Mu'minin min Zeyd ibni Thabitin Selamun aleyke Emirel-Mu'minin ve rahmetullah fe inni ahmedu ileyke Allahellezî la ilahe illa hu emma ba'd. Serdewrê xelîfetiya Muawiye. Wextê Muawiye bî reîsê dewleta Îslamê, vêca Zeydê kurê Sabit hûrî jê re nivîsiye, Bismillahirrahmanirrahim Li Abdillahi Muawiyete Emîril-Mu'minîn. Ev evdê Xwedê Muawiye ku emîrê mu'mina ye, ku mîrê mu'mina ye, reîsê mu'mina ye. Ev mektûb ji wî re ye, ez ji wî re rê dikim. Ji terafê kê va? Min Zeyd ibnî Thabit in. Ji terafê Zeydê kurê Sabit va, Selamun aleyke, silama Xwedê li ser te be, Emîril-Mu'minîn, ey mîrê mu'mina. We rehmetullah, rehma Xwedê jî li ser te be, fe înnî ehmedu îleykellahe, Ez hemdê xwe yê ji bo Xwedê teblîxî te jî dikim. Yanî ez dibêjim yanî bizanbe ku ez hemdê Xwedê dikim, Ellezî la îlahe îlla hu, ew Xwedayê ku ti ji bilî wî ti îlah de, ti mebûd de tinîne û emma ba'd, piştî vê, vêca ku çi gotî, piştî hingê gotiye, ewil hûlî gotiye. Serê mektûba xwe de hûlî dest pê kiriye. Hedîsa 1123. An Ebî Mes'ûd el-Cureyrîyî, ji Ebû Mes'ûd el-Cureyrî hate neqilkirin, dibêje, Qale, Se'ele raculun el-Hesene an qiraeti Bismillahirrahmanirrahîm, qale tilke sudûrur-resaîl. Got zelamkê ji Hesenê Basrî pirsî ji bo xwendina Bismillahirrahmanirrahîm, yanî kom û çawa Bismillahirrahmanirrahîm bixwîne, binivîse, qale Hesenê Basrî got, Tilke sudûrur-resaîl, ew besmil, bismila, Serê mektûba ye. Serê rîsale mana mektûba ye. Çiqo tişta bê nivîsandin divê serê wê de Bismillahirrahmanirrahîm bê nivîsandin. Wextê mektûb mirê keşêke re divê li serê wê de mo bijî Bismillahirrahmanirrahîm. Babu bîmen yubde'u fil kitab. Ev bêje hel derheqê wê de ye ku komû bi navê kê dest mektûbê bike. Navê kê dest mektûbê bike? An Nafi'in qale kanet li ibni Umera hacetun ila Muawiyete feerade en yektube ileyhi feqalu ibde bihi felem yezalu bihi hetta ketebe bismillahirrahmanirrahim ila Muawiyete. Ji Nafi' hate neqilkirin, dibêje, Mehtacîk ya Îbni Umer nik Muawiye hebî. Muawiye Reîsê Dewleta Îslamê piştî Îmamê Hesen, kurê Îmamê Elî Hesen radiyallahu anh xelîfe bibî Muawiye. Vêca mehtacikê Îbni Umer cem Muawiye hebî feerade en yektube îleyhî. Vêca xwest va mektûbkê jê re rêkir ji Muawiye re. Feqalû hûlî ji Îbni Umer re gotin yên dûra wî hûlî gotin îbde bihî bi navê wî dest pê bike. Ne bi navê xwe. Çimku ew reîsê dewletê ye, lazim e navê wî tu bidî pêş, tu navê wî pêşiya yê navê xwe zikir bikî, qeyd bikî. Îbde bihî bi navê wî dest bike. Felem yezalû bihî welî israr lê kirin heta ketebe welî gotine heta hûlî nivîsî, Bismillahirrahmanirrahîm îla Muawiyete. Bismillahirrahmanirrahîm ev mektûba he ji bo Muawiye ye, ji vêca piştî got ji terafê. Îbn Umer, Abdullahê kurê Umer. Pişt navê xwe pişt navê wî danî. Çimku ew reîsê dewlet e, lazim e mû navê wî çawa mesela mû naçe pîşiya reîsa mû wa da pîşiya xwe, lazim e navê wa jî mû pîşiya navê xwe zikir bike. Belê. Hedîsa 1125 An Enes ibn Sîrîne qale, Ketebtu li ibn Umere feqale uktub bismillahirrahmanirrahîm emma ba'd ila fulan. Ji Enesê kurê Sîrîn hate neqilkirin bêje, Min mektûb ji Îbn Umer re nivîsî. Yanî ez kotbê Îbn Umer bî, min mektûb jê re nivîsî. Feqale hûlî got me, Uktub bismillahirrahmanirrahîm, bêje hûlî binivîse bismillahirrahmanirrahîm emma ba'd ila fulan. Ewil bêje bismillahirrahmanirrahîm, piştî hingê bêje emma ba'd, piştî hingê bêje ila fulan, ev mektûb ji filanê re, ji filan kesê re ye. Hûrî şîret min kir. Hedîsa 1126 ê. Ve an ibn Ewnîn an Enes ibn Sîrîne qale, Ketebe raculun beyne yedey ibn Umere Bismillahirrahmanirrahîm li fulanin fenehahu ibn Umer ve qale qul Bismillahirrahmanirrahîm huwe lehu. Ibn Ibn Ewn hatiye neqilkirin û ewî ji Enesê kurê Sîrîn neqil kiriye dibêje, Zelamekê li huzûra Îbn Umer de hûlî nivîsî, hûlî mektûbê nivîsî, Bismillahirrahmanirrahîm li fulanin. Ev mekt, ev Bismillahirrahmanirrahîm li ji bo filan kesê ye. Li fulanin fenehahu Îbn Umer. Îbn Umer men'a wî kir got wene bije we qale Bismillahirrahmanirrahîm huwe lehu. Weqa bije Bismillahirrahmanirrahim huwe lehu. Ev ji wî re ye, ev ji filan kesê re ye. Ev qisme dî we ne gelek muhîm e. Yanî çawa mû dest pê bike? Bismillah, mû bi bismillahê dest pê bike. Belê. Hedîsa 1127. An Xaricete bni Zeydin an kuberai ali Zeydin enne Zeyden ketebe bihâzihi risaleti li Abdillahi Muawiyete emîril mu'minîn min Zeyd bni Thabitin Belê, dîsa ev hedîs weke hedîsa ji beriya vê, ev hedîsên ji beriya vê, ey ku wey pê bûrî bî, derbas bibî, bîje ji Xaricê kurê Zeyd hatiye neqilkirin, ewî jî ji meznê malbata alê Zeyd, yanî ji meznê aîla, famîlya alê Zeyd neqil kiriye, ku yanî extiyarî kê wa. Bîje ew vêje ew meznê wê aîlê bêje ketebe bihazî rîsaletî bîje Zeydê kurê Sabit ev mektûb nivîsî li Ebdullah ibn Muawiye li Ebdullahî Muawiye ji Muawiye re ebdê Xwedê ku Muawiye ye emîril mu'minîn mîrê mu'mina Muawiye re nivîsî min Zeyd ibn Thabiten ji terafê hû nivîsî yanî li Ebdullahî emîril Muawiyete emîril mu'minîn min Zeyd ibn Thabiten awir navê Muawiye got çunku reîsê dewletê bî piştî navê xwe got Selamun aleyke emîrel mu'minîn selam ser te be ey mîrê mu'mina ve rehmetullahî rehma Xwedê jî ser te be fe înnî ehmedu îleykellahellezî la îlahe îlla hû emma ba'd ez hemdê xwe yê ji bo Xwedê teblîxî te jî dikim yanî ez tu bizan be ez hemdê Xwedê dikim ku ew Xwedê ku ti îlah ji bilî wî tine û emma ba'd yanî piştî hemd û Bismillah hemd û selewatê, piştî bismillah hemdê ez hûrî dibêjim. Babu keyfe asbahte. Ev bêje hel derheqê wê de mûbije ku te çawa li te bî sibeh. Çawa li te bî sibeh. Yanî em kurmancî an tirkî em nabêjî sen nasıl sabahladın. Yanî an kurdî em nabêjî te çawa li te bî sibeh. Na. Em bêjî tu çawa nî vê sibhê. Vê vê îvarê tu çawa nî. Îro tu çawa nî. Vê sibhê tu çawa nî. Yanî mû we dibêjin ew e. Ha, yanî mû keyfe asbahte, mû çawa hûnî pirsa halê havalê xwe bike. Hedîsa 1129 An Mehmûd ibnî Lebîdin qale, ji Mehmûdê kurê Lebîd hate neqilkirin dibêje, Lemma usîbe ekhulu Se'dîn yewmel xendeqî fethaqule fethaqule hewweluhu inde imra'etin yuqalu leha Rufeydetu ve kanet tudawil cerha فكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا مر به يقول كيف أمسيت وإذا أصبح كيف أصبحت فيخبره. Veca dibêje hedîsa 1129 ji Mehmûdê kurê Lebîd hatiye neqilkirin dibêje lema usîbe ekhulu Se'dî Se'din yewmel xendeq roja xendeqê wextê çavê Se'd birîndar bî. Çavê Se'd ekhul, çavê Se'd birîndar bî roja xendeqê. Xendeq wextê ku Dijmina ser Medînê de girtîn, vêca ji bo dijî wa hemberî wa xendeq kûlabîn, da qeno nekabin xwe ser re bavjin, welî mudafaa Medînê kiribîn, bijin herba xendeqê. Fethaqula, vêca giran bî, yanî nexweşa wî giran bî, vêca wexta giran bî nekarî şer bike, hewweluhu inde imraatin, ew hewaleyî jinikê kirin weke hemşîre, hemşîrankê, weke hemşîrekê, weke hekîmekê, tabîbekê, Ew rê jinekî ku lê hebî tedawiya nexweşat birîndarat kiran, ew hewaleyî wê jinkê kirin. Yuqalu leha Rufeydetu. Navê wê jinkê Rufeyde bî. Ve kane tudawîl cerha. Çi dikira? Îşê wê çi bî? Tedawiya birîndara bî. Tedawî birîndar tedawî dikirin. Fekane nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme îza merre bihî. Bija pêxemberê Xwedê wextê ber Se'd re dibûriya, welî bin çadirkê va tedawî dibiya, ber re dibûriya, yeqûlu hûr digota, Keyfe emseyte? Ti vê îvarê çawa yî? Wa îza asbaha bêje wextê sibeh biya bera bûbû ya gora digota keyfe asbahte? Ti vê sibehê çawa yî? Feyuxbîruhu vêje wî gota ez hûrî me, ez baş im yan ez ne baş im filan. Welî ji pêxemberê yanî xebera halê xwe ji pêxemberê Xwedê re digota. Pêxemberê pirsa halê wî dikira nî pirsa halê sehabiyê xwe dikira. Ev hemî ji me re mînak in. Bila li vê de bisekine xwişk û birayên delal heta derseke me ya di bimînin xêr û xweşiyê de.